Li tenişta ev gotinên ku dibêjin DAIŞ li Sûrî belav dibe û xeteriya wê careke din vedigere ji xwe ev yek bi raporan jî hatiye bi belgekirin operasyonên Hêzên Sûriya Demokratîk û Yekîneyên Parastina Jin li dijî DAIŞ'iyan berdewam dikin. Herî dawî bi pêşengtiya Yekîneyên Parastina Jin YPJ û beşdariya Hêzên Sûriya Demokratîk operasyoneke taybet li Dêra Zorê hat lidarxistin. Di encama wê de yek jê serçeteyê DAIŞ'ê ye, du çete di encama vê operasyonê de hatin girtin. Navenda Ragihandinê ya YPJ'ê derbarê operasyonê de daxuyaniyek da û diyar kir ku li ser van her du çeteyan hejmarek jî çek û cebilxane hatine desteserkirin. YPJ eşkere kir ku ev operasyon doh 24 Hezêranê li navçeya Şihêl dema ku van çeteyan amadekariya êrîşekê dikirin hatine kirin û got, Van çeteyan heta niha li ser riyan gelek mayîn danîne. Êrîş li dijî hêzên leşkerî û sivîlan pêk anîne û propagandaya DAIŞ'ê dikirin. Ev çete demeke dirêj e ji aliyê hêzên wan ve dihatin şopandin. YPJ'ê da zanîn navê serçeteyê ku hatiye girtin Abdulqadir e û got, Ew berpirsyarê hevkariya yan jî belavkirina mayînan li ser şaneyên DAIŞ'ê ye. Wî gelek kiryarên terorane li dijî gel pêk anîne û gef li gelê herêmê û malbatên ku zarokên wan di nava Qesedê de ne dixwar, ji bo DAIŞ jî bi darê zorê pere ji welatiyan berhev dikir.